Hunerê pêwîstî bi amûr û keresteyên xwe heye. Her hunermendek jî li gorî hunera xwe amûrekî ji bo xwe dike kereste. Nîhat Ozcan jî pênûsên risasî ji bo hunera xwe kirine amûrê sereke. Hunera wî di asta cîhanê de hunereke nû ye û hê jî ji aliyê kêm kesan ve tê encamdan û zanîn. Ew wêne û peykerên bêhempa li ser serê pênûsên risasî dinexşîne û wan dike berhemeke hunerî. Kalem oyma sanatıyla ilgileniyorum. Yeni bir akım, geçmişi yaklaşık 15-20 yıla. Hunera min xemlandina pênûsan e. Ev hunere hunerekî nû ye. Nêzîkî 10-15 sal in ku li cîhanê belav bûye. Yekem car li Amerîkayê hunereke wisa peyda bûye. Li Amerîkayê kesekî merangûz, necar li kolanan pênûsan kom dike û serê wan dixemlîne. Paşî çend kesên din jî dest bi vî karî dikin. Piraniya xelkî hê hunera min nas nake. Gelek di jiyana xwe de yekem car e tiştekî wisa dibînin. Hunera me zehmet e. Em li ser amûrekî gelek biçûk karekî gelek mezin dikin. Çünkü çok küçük bir alanda çok büyük işler çıkartabiliyorsun. Çavkaniya hunera Nîhat Ozcanî hezkirina wî û hevesa afirandinê ye. Yan na, wî çi perwerdeyeke di vî warî de nedîtiye. Lê bi ked û xebateke zêde ew dikare hestên xwe li ser pênûsan bixemilîne. Nihêniya serkeftina wî jî sebr û viyana wî ye. Aslında yurt dışında ve işte ülkemizde üretilen kurşun kalemlerden Her pênûsek ji bo vî karî nabe. Lazim e ku pênûs herî kêm du milîm be. Pênûsên ji du milîman biçûktir kêrî vî karî nahên. Pênûsên ez li ser kar dikim piraniya wan ez ji derveyî Tirkiyê dabîn dikim. Pênûsên ku li Tirkiyê tên firotin kêrî karê min nayên. Li ser pênûsekî hindek caran çar heta pênc saetan ez dixebitim. Hindek caran bi mehan ez dixebitim. Berhemên ku min sê mehan li ser kar kirine hene. Niha projeyên min yên nû hene û ez niha jî beşdarî Geleriya Huneriya Enqereyê dibim. Nîhat Ozcan piştî xebateke sê salan niha hem di asta Tirkiyê de hem jî di asta cîhanê de weke yek ji hunermendên bijarde yê vê hunerê tê naskirin û qebûlkirin û galeriyên hunerî jî amade ne ku pêşwaziya wî bikin. Kalem ucunda heykel. Yekem car e li galeriya me hunerekî wiha nîşan didin. Li welatê me ev huner pir nayê zanîn. Dibe ku çend hunermendek hebin vî karî bikin. Lê Nîhat Ozcan bi kedeke zêde di hunera xwe de jî gelekî pêş ketiye û hunera xwe gihandiye asteke baş. Projeler gerçekleştirmeye çalışıyor. Min gelek mereq dikir ku ez vê hunerê bibînim. Ez mitemayî bûm. Çawa bi amêrekî ev qas piçûk hunereke ev qas ciwan û baş tê çêkirin. Ya rastî berhemên pêhembe û newaze ne. Kalemin uçlarıyla harikalar yaratıyorlar. Gezdim dolaştım ilginç bir şekilde bayağı hoşuma gitti normalde bu tarz şeyler. Min berhem dîtin gelek xweşik in. Tiştên wiha ya rastî zêde bala min nedikişand. Lê min dîtin û ez şaş bûm. Ji xwe xuya ye ku kedeke yekcar zêde di vî hunerî de heye. Weke gelek hunermendan, ostayê pênûsan Nîhat jî karê xwe ji bo dahat û debara xwe nake. Lê heta niha gelek galeriyên hunerê yên navxweyî û cîhanî daxwaza kirîna berhemên wî kirine. Şewket Erkî, Rûdaw.